Dibîne vî tiştî ino ev Tirk ji xwe kirî yanî kirî rastbûn ji xwe kirî yanî ino kirî tebîî lê dixîne çi dike vî miletî çend zarok lê xîne çend zarok bikujin yanî vaya ji xwe kirî normal kirî û milet jî tişkî bi dest wan dernakeve ev Tirk ev Tirkaya te nedî dilcîkî bi şev bi bi ro bi hicûmî milet dikin hicûm bi teyareyê museyir lê dixînin. Yanî vî tiştî em milet qebûl nakin û yanî ev tişte gerek em jî em bi deng bin ser Erdogan ev vî tiştî em qebûl nakin ev li xitiyara dixil zaroka dixil li ereba dixil li kurmanca dixil li li filaha dixil yanî vî tiştî nizane ne ereb û ne kurd û ne siryan lê dixwe û dimeşe û nizane bê ka Yanî ev milet jî bi nizanin yanî nikarin bêdeng in feqîre yanî ka wê çi bikin bes vî tiştî vê dawî milet jî ceva derdikevin divê ev vî tiştî em jî em qebûl nakin ev tiştaya yanî nayê qebûlkirin. Erdogan bûyî mutewehhiş bûyî ser xwe çûyî yanî ev tişta bi çavekî gelekî li xwe dinere derbê xwe lê dixwîn dimeşin nizanim milet jî hişyar bûyî miletê ê miletî wî bi xwe nema wî qebûl dikin. Ev tiştaya ketî wextekî teng gelkî teng te'del xwe dike. Nema zane ket wexta întîxabata jî nema zan dixebite. Wek însankî ketî tengayî nema zan bê çi bike te'del xwe dike ew. Milet nema wî qebûl dikin. Çilo dike davê ji vir û vir ew çîk dike. Ji xwe em rexne gelekî li dewleta dikin. Li Ferensa, li Ewropa, li dewletê Ewropa bi giştî yanî qismek muheded ji wan kêm e bes tehaluf li Rûsya, Amerîka, Ferensa vana giş bêdeng in. Em vî tişî em qebûl nakin. Yanî em em dixwazin ew jî dema me dike, dema me bikin, ew jî bideng bin. Wexta bideng bin tedel Erdogan bike. Yanî ew bi xwe dibîne û ew jî bêdeng in ji xwe ew jî texebutê dike bi vî miletî. Wexta bideng be em wê vî tişî ev mecazira çênabû wê bê sekinandin ew jî wê tirsek ser ser wî çêbibe wê hesabê dewleta dewletê netewî dike û hesabê miletê wir jî dike. Vî tişî em rexneyê wan dikin û dewletê Ewropa bi xwe ew bi xwe dîmoqratî ne. Gerek vî tişî ew jî nasekinin ser dîmoqratiyê ji miletê xwe ji miletê vir jî û miletê miletê gişa bixwaze ne ji xwe re tenê. Gerek ew bi deng bin û ew rabin ji bo ew jî tedel li Erdogan bikin. Muzeyef e. Wexta bi wexta bi rastî ba ya wê Erdogan bi xwe yê bisekiniyaye. Bes dibînî wek dewlexdar didênê. Vî tişî ew jî wek dibêje riya xwe girtî û texebutê vî alemî dike. Bes ew ev demokratî demokratî muzeyef den demokratiya xwe nameşînin. Û înşallah bi ketina Erdogan bi 2023 înşallah bi destê gel wê bikeve û em hêviya vî tişî û wê çaxê daweta milet gişî û kêfa milet gişî û em em teweqeatê me înşallah bi 2023 ketina Erdogan be.